Di roja cîhanî a penaberan de NRT seredana bazarê kempa Dumîs ya penaberên Kurdên Rojavayê kir. Lê ev roj bo penaberan bi kiriya roja wan nebû ji ber ku dibêjin wekî rojên berê ew di karî de ne bêyî ku di xweşiyên vê rojê û çalakiyên wê şad bin. Em jî dixwazin ge em jî cîhaniya xwe vê derê xweş bikin û eyda me eyda me jî çê bibe li vê derê zarokê me bi kêf bibin. A nasînî benya me de haya mirovê me çêbûne, niyasê me çêbûne, me qij dane we, wa qij dane me, em bûne me têkelê hev me kiriye. Ji sedema zoriya xweciha penaber û awareyan li parêzgeha Duhokê û têkelbûna wan digel welatiyên Duhokê, peywendiyên civakî jî xurt bûyne. Civaknasek jî vê yekê bi karek baş dizane. Ev gelek mifayet baş jê hene ku mirov têkeliyekê dibitin, mirov çêtin tehemila xelkekî biyanî biketin. Em wekû Kurdistanî herdem em civakekî girtî ne. Em heta têkelî navbera gundekî û gundekî de kêm bûyne di berê de belê ev re em ê şiyayn teqebila xelkekî biyanî bikin, xelkekî neş eşîreta mirovî. Li sinûrê parêzgeha Duhokê 92,767 penaber hene digel 397,436 awareyan ku di dabeşkirîne li ser 22 kempan. Ji wana çar kempên penaberan û 18 kempên awareyan. Awareyên ji derveyî kempan da jî dijîn, rêja wan 60 ji sedê ye û yên penaberan jî 46 ji sedê ye. Di roja cîhaniya penaberan de hin penaberên bajarê Duhokê mîna rojên berê bi karê xwe ve mijîl bibûn, bêyî ku evê rojê hîç taybetmendiyeka xwe li def wan hebîtin. Dilşad Hîmo, NRT, nava bazarê kempa Dumîs.